Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê Morkirin. Bi carekê dê Sad min xizmeta we da ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girê daye. Bînerê hêja weko diyar ku sê sal bi ser karesata Şingal de derbas dibin. Ku li sêyî heştê 2014 karesatek an ku cînosaydeke herre mezin bi serê êziyan hat li Şingalê. Di wê cînosaydê de nêzîkî 6700 kesan hatine girtin ji layê terorîstên DAIŞ ve û heta niha nêzîkî 3300an hatine rizgarkirina. Dîsa jî nêzîkî 500,000 kesî an ku nîv milyon kesê êzdî jî heta niha di nava kampa de jiyaneka pir zehmet diborînetin. Li ser vî babetî ku ser sêyî heşt 2014 ew yeka ewê cînosaydê me mêvandariya zor berêz ku kesanekî bernas di civaka êziyan de Kerîm Aso kiriye bo vê çendê ku em ser vê babetî gengeşe bikin lê berî biçe mêvanê xwe û van pisyarên xwe em ji mêvanê xwe bikin da hûn ev ê vîdeoyê bînîn û stranek ser cînosaydê. Babu bra Xuşkê dayê Çima kesaya Min venayê Dayê zinaya şevek reş dema Tu zanî sebra min tariyê dinayê Ez li nav şevek reş deme dayê Tu zanî sebra min tariyê dinayê. Dayê gunaya ha min çi bû Çima dengê te dernayê Tifalim jî nê nas nakin Hêviya min rehma Xwedayê Dayê tifalim jî nê nas nakin Hêviya min rehma Xwedayê. Dayê kulîlkayak nû gihama Êxsîra hêr çû hovama Dayê ez kulîlkak nû gihama Evro êxsîra hêr çû hovama Xîreta gurê serê çiyama Rehîna dest dijminama Dayê min zanî bê xwedî me Xwezî evro. Digel borîna sê salan li ser cînosaydkirina Êzidiyan li Şingalê gelo çi hatiye kirine bo Êzidiyan? Boçî heta niha ew ê kêm terxem di keftina Şingalê de neçûyne ber dadgehê ye? Gelo di hebûna milmelana siyasî û leşkerî di Şingalê de baredoxê Şingalê berev ko ve çite? Ev pisyar û çend pisyarên dî jî dê ji mêvanê xwe hêja keyin berêz Kerîm Aso ku wekû kesanekî bernas civaka Êzidiyan de. Ka Kerîm tu bi xêr hatî bo bernamejê mor kirin. Ka Kerîm eka em ji pisyarê bi dest pê bikin ku niha sê sal li ser wê karesatê de diborîn cînîsayda serê Êzidiyan de hatî. Di van sê sala de çi hatiye kirina bo Êzidiyan? Cara yekê rehmet Reza rehmet li şehîdê Êzdiya bit û şehîdê Kurdistanê bit. Ya di wê şiminî vî ji Xwedê heye çend mextûf û jin in weke zelam in weke kiç in destê DAIŞ'a de bêne xwar. Bar keve sê sala yanî tiştek nehatiye kirina bo evan evê destê evê Êzdiyê me hemû evê mewcûd tiştek bo wan nehatiye kirina. û tişte yani tiştekî diyar nebû tiştekî ew nebû. Ne tiştekî berçav nebûye ku îro ku êzî bêjin wela ev tişte bo me hatiye kirin. Na tiştek nehatiye kirina tiştekî ha bite kirin şik rojê ewilî bûn. Xelkê Kurdistanê, miletê Kurdistanê kir û hindek hikûmeta Kurdistanê ji bîdayê wê kir. Bes hikûmetê dî tiştek nekiriye û êkî dî tiştek nekiriye bo Êzdiya. Û Êzdî wez'ê wan gelekî nexweş e, gelekî ew. Belê em bînin ku di van sê sala de gelek behsa bêjin melefê cinosaydê hate vekirin yê Êzidiyan ku dîtina te weko tu jî bêjin mutabeekî vê şolî tu Êzidiyan ka çi lê hat. Ew melefê Êzidiyan dîtina te gihiştiye kê derkê aya şolek serhatê kirine bi duristî yan ne? Xwedê gelek Êzdî wefdê Êzdiya û xelkê Êzdî, mesûlê Êzdiya wê çoyne Ewropa, wê çoyne dera, wê axaftin pê kirîn. Bes bawer ke tişteka tam û tiştekî durist nehatiye bo wan. Bes hatin û çûne û ji xwe ye û dengê wê gehiştiye dewleta û dengê wê gehiştiye Ewropa, dengê wê gehiştiye ew ê û dewleteke ez bêjim alemê nemaye pê nehesiyayî. Bes hetan û tiştek nehatiye kirine. Tiştek nehatiye kirin em bêjin wela pa elhemdulillah ev tişte wê hatiye kirin û û û me tiştekê jê fayde kirî an êziya tiştekê fayde kirî an ev êziyet awara ev êt nazih ev êt المجمعات ev êt bin kona da ev êt ewa da bin xêma de tiştek kirî bi wan hatiye kirin tiştekî besît wê hatiye kirin tiştek ew nebû dengê wan wê çoyî bes tiştek nehatiye kirine. Bêjin ku ew dengê wan wek tu dibêjî dengê wan ê gihiştiye cihê biryarê lêk heta no tiştek nehatiye kirine ji aliyê bêjin hikûmeta ve ji aliyê rêkxirawa ve ji aliyê munezematê dewelî ve bêjî tiştek. Belê tiştek nehatiye kirine tiştekê kar bite kirin şik ji aliyê munezematê dewelî munezematê xeyrî em bêjin bes ew munezematê xeyrî ji vê tatîne kirin hemû kî seyterin museyterin serin hindek kesên museyterin serin ew kes neşik tiştekî nakin bi wan wekî tiştekî bikin şik sê bare wê bi xwe ben û barekê dene wan û çû îstîfadê jê nakin ew û me hêvî heye ji hikûmetê alemê û Kurdistanê wan yarmetiyê bira bikin heta tiştekî jê bêt teqsîr nekin bi wan. Belê mamosta di vê sê sala de Êzidiyan gelek carî daxwaziya hindek tişta dikirin. Meselên cinosaydê, hîmaya dewelî, zivrandina Şingalê wekû berê, Şingal bite muhafaza. Heta niha ku ew xelkê di kampa de bi zivirina ser milk û malên xwe çi hatiye kirine ji van heta niha di van sê sala de? Xwedê tiştekî î berçav nehatiye kirine. Yanî Şingal her wekî berê ye, ev sala sal û nîve hatiye rizgar kirin. Tiştek bo Şingalê nehatiye kirine. Xanek lê nehatiye kirine. Daîreke karebê dirust lê çênebûye, av lê çênebûye, xanek nehatiye yanî tiştek nebûye. Da yanî ew yekî êzdî telebê ji ku telebiya wî ji ku ji xwe çit û sebeba reîsî me êkî xwe nîne yanî em êzdî wekî pezekî î bê şivanî êk me nîne ewa me bit yarmetiya me biket. Wê ev gelek zehmet e bêt em êzdî hemû bîne yek û bîne destek û em rabîn. Çimkû Şingar ev sal nîve bes hatiye rizgar kirin. Ke çi hatiye kirine bo Şingarê? Tiştek nehatiye kirine. Yani Musil Musil ev berî heya kev aliyê bêjin sahil êser hatiye rizgar kirin. Heyata tê de mustamir. Yani no Musil Musil ev nehî veke doyî ve nehatiye rizgar kirin. Tora birine Musil çend munezematê ê duwelî munezematê xeyrî munezematê heta ehzab ehzabê tê hemû ehzabê çûn wê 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 bo xelkê Musil dikin. Beynema em erev em mina evêd me hêlan erev nazihên me me awarên me hêlan hemû çûne wêrê em cî de wêr têlay. Ey nod wekî tiştekî metrûk kirin terk kirî. Belê gelek cara awara ji gazinde wê çendê dikin ku niha bitir girîngî awarên Musilê tê te danê xelkê Musilê wêt Ereb bitir ji wan êzdiyê vê bin kona de. Belê gelê yanî ez me te yanî terkî ez gelê cayê çima muxeyim man van awarê me çima muxeyimatê me evê şariya evê diyet xanê evê evê yanî gaz nadikin. Bêjin hewa Musil hatiye rizgarkirin hema em ê terkîn bila ne muşkile bila misaada wan ji bila yarmetiya xelkê Musil ji bikin ew ji gunê ew ji beşer in ew ji însan in bes bila van jî bîr nekin bila tefrîqê neavênê yani ev ne ev ne ferz tune ji wan çengû ew ev ne heyveke du heyve bes ev ne sê sal ev ne ev ne van dera tavêtî bila biçin ew ji yarmetiya wan bikin heke hezabên heke munezematên heke munezematê xeyrî ne heke dewletê Ewropî ne yani no hikûmeta Iraqê hikûmeta merkezî yani çi kiriye bo Êzdiya tiştek nekiriye Yani heke tiştekî kir biçima bo bo ev ya Musil wa kirî ev awarê Musil wa kirî. Bo alî maslahata xwe. Bo maslaha xwe wa kirî bes bo Êzdiya tiştek nekiriye. Bes wextê rojekê bite sibê bite wextê întixabat an wextê welapa Şingar û Şêxan û ew wela aîdê kê ne aîdê merkezê ne. Baka aîdê merkezê ne bo çi hûn dîfaa nakin bo çi hûn xêra nakin mana melayînê dolara ne wela milyara dê dolara naftê wê firoşin wê firoşin hema bila heyvê 2-3 milyon dolara bikine xêr an bikine misaade bo wan Êzdiyet me evet awara. Duhan du sê milyona. Xedemata bîne Şingarê. Xedemata bîne Şingarê, xedemata bîne Gudda, xedemata bîne van muxeyemata. Bele. Ma vîdeoyeke diya em vê vîdeo ji bînin piştî em zibir gebe. Bele bîne rêja dam hûn ev ê vîdeo ji bînin û morkirin dê berdewam bit. Havaya dîsa li me hat bîrhatina wê roja reş û giran. Agirê sey tebaxê kezeba dayika Êzîdxanê peritan. Ha li vê rojê tacirê dixwîn firoj li pişt perda da em firotine dijmin arzan. Êzîdxana min li ber destê xirç û hova hiştên weka pezikî bêşivan. Hişte çavê zarokê me li xewa şîrîn bûn dijmina bi top û silaha agirê xiyanetê li ezmanê Şingala me baran. Hawara li şar û kolanê me bû kuştin û mirin û serbirîn lê bû qesabxan. Bi hezara zarokê me li serê çol û çiya li ber singê dayikan ji tên û nêza mirin kesekî xwe li me nedikira Xuda. Kesekî xwe li me nedikira Xuda. Hawara gelî xwişk û bira dayik û bava û zanên kesê bê ci welat bê wî jiyan nîne. Îro li ber kavil û sîberê xelkê weke ixtîm û sêwîne. Heta bi xwarina parîk û nan û avê me bêsir û girîna. Şevê reşî dirêj li me dibonên xew û razan li me nîna. Hawara rondikê çavê dayikê me li serê xîratên weke tavê barana. Kesek tiştekî ji halê wan nizanê. Hinek jê di girtîna, hinek jê li binê zêndana de dimirîna. Hinek jê di kuştîna hestîkê laşê wan li bin taq û dîwara derizîna. Li bin taq û dîwara derizîna. Belê bîne rêja ev hindek ew wêne bûne êl ku li ser destê DAIŞ hatine girtin dîsan jî hatine şehîdkirin ev jimareka wan wêne wekû nimûne bo wê karesata mezin ya bi serê Êzidiyan de hatî Şingalê. Belê mamosta kan bîne aliyekî dibe ku barodoxê Êzidiyan bijîn misteqbelê Êzidiyan barodoxê wez'ê Êzidiyan niho piştî borîna sê sala bi giştî yanî giştiyê Êzidiyan berf ko ve çite? Xwedê misteqbelê wan û heyata wan û jiyana wan pişt xirabiyê ve çit, dest xirabiyê ve yanî ne başî ve çit, wa pişt ve çit. Çunku ez dibêjim meta Êzidiyê me Berê li cihê xwe bûn, li warê xwe bûn, li mirtah bûn, şorê xwe dikirin, wezîfê xwe dikirin, ziraeta xwe dikir, felahiya xwe dikir. Êno nîv milyon ev feqîriya xwe razî bûn. Feqîriya xwe razî bûn û yekî ratib ji xeba wele miletê me gelek kêm ratibê wan gelek kêm mozifê wan 10% mozif yala tê hebin êziyê me. Bes êdî bi xwe razî bûn. Heke heyvê bi ra du wereqe şad bane razî me heyvê sê wereqe bane razî bûn. Çimkû xaniyê xwe dan bûn, malê xwe dan bûn, ê bi xwe pez xwe dan kiriba, ê bi xwe nek mirîş xwe dan kiribana, xwe pê îş dikir. Êno nîv sê ribî êziya aware ne. Sê ribî wan bidza bi sê ribî yanî teqrîben tişt nîv milyonê aware ne wê bin bin kona de, wê bin çadira de. Vê germê vê germê vê ew ê bin ew ê bin çadira de bin kona de bin. û ne ratibeke bû, ne şoleke bû, ne felahiyeke bû û şol nîne li hewa piştî 2014 DAIŞ hatî yani heta qeyran hemû dera ne bes li Kurdistanê heta li hikûmeta Iraqê jî qeyran wan çêbû tiştek nîne. Ê wez'ê wan ê ku ve çû wê çi bes dest xirabiye yani pişt xirabiye ne başiye. Eva eva yek ya duêşek êzdiyê me ne muwezefin heta tu bêjî ratiban wan tête mala wan daha seda da muwezefin. Êdî kîne êdî hemû wekî min gotê te felah û ew in. Lê wez'ê wan gelekî xirab e û bawer bike vê منظمات خيري فيت أمم متحدة فيت دولة ات أوروبي مساعدة وان بكن وكا مساعدة وان كان وضعيان قالك خرابة وخاصة أفيد أفيد بن بن تشادر هذا يعني فيها فيني تبرنا تشادر وان باور بك تبيجي حمام طرونا نفسها طرونة نا كهرباء ندرسته خدمات ندرستن بري بداية صلاة عولي عالمين قالك خير خير بيت كرنو قدر قدر وان قرتو وان قرت بس نو بنا دو سه سال وقت تش چند برج بت بيجن نخور بت چند كبت بت او بت وين وي زابين وافني موسى بسرداد وفرمادي بسرداد قال لك ويا بيز بي وضع ماني بيز بي وين فيا خدي مي فيش خدي وش وش حكومة كردستان جارة عولي ويا دويش حكومة مركزي مساعدة كي تشتكي يارمتي كي بوان بكت اكي يارمتي نكت بوان بارك وضعان قال لك نخوشة يعني نو تو تشيز دي بيجي بيجي تو تدبيتر كدر عجب دي خدي من بتمال كدر بدنا بس العراقي بد بوشي دي باش تاس ما تشوش خير عراقي ندي بس فرمان وأمن هذا الشيء خير مش عراقي ما نبي شوش عراقي يعجبهم باش اوروبا من بارش نسبة مع اوروبا وصوصة معي يعني قال لك انه كريوي نساغة كي جاي نساغة باور بك 10000 مالي داينا باش تختوري. بله مامۆستا دیار کو لە سێ ساڵ سەر وێ جینۆسایدی دەرباز بوون. گەلێک جاراژی ئێزیدیان داخواست کردیە کو ئەوێت کێم ترخەمت کەفتنە شنگالێدا بچنە محکەمە یعنی حکوومەتە هەرێمە کوردستانی محکەمە پۆم کرد ئایا بۆچی شنگار کەفت بۆچی شنگار ئێزی کەفتنە دەسێ داعشدا کی کێم تەرخەم بوو هەر کی کێم تەرخەم بت دیا بە حەقی خۆستان بە جەزا خۆستان بە بۆچی تا نۆ کەس نەچێت بن. باوەڕ بکە جەزایوان دێتە ستاندن ئەگەر نە ئیرۆ سەوەی نە سەوەی ساڵەکە دی جەزایوان لازم بێتە ستاندن ڕاستە بە سێ ساڵە تاخیر بوو مفروض زوو زوو محکمە پێکردن زوو جەزای وان ستاندن یە مقصر یە سجیلی یە ئەو سەبەب یە ئەو سەبەب لازم بێتە محاسبە کردن و لازم بێتە حکومەکی جەزایەکی عادل بخۆ جێ بسین چەنگوو نەک شتێکی سەهلە نۆ نەمشکیلە نۆ بارکە وەختی ئەف کاری تەبسەرێ بەعزانی باشکی هاتی ئەم گەلەک مەقحرتوان نەخوارن چەنگوو شەرەفاوان ما شرفوان ما تشتك شرفوان بس افيد شنغاري يعني شرف مهم ترش حياة انساني شرف مهم ترش عرض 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 شيء عرضي بكري بس شرفي نشي بكري. آه شرف هوان شو في ناحية شرفي قلقة. وزبيجم يعني جارك دو جارة من واي بيستي شت يعني سروكي بخو سروك مسعود قوتي قوتي لازم اس محاسبوان بيتكرن. في محاسبان ديتكرن وزبيجم ابا سه سال تيشو نزبيجم سالة قدي تا دو سال دي ناچت. محاسبان ديتكرن ودي جزاي خوستينن او او يعني مستاهلن چی بسري وان بيت. چونگو نه يقودونه نه تو بيجي والله جنكا قاعدة دست داعش داتا كرتن ان زلامك اب حزارات هاتنا كرتن وبصدعنا كشتن شد. من اللي ان شاء الله ما في خديا شو دي خدي ما يفيا ومش سروكيش يفيا محاسبة وان بيتكرن ومحكمة عادل بوان بيتكرن. چونگو اولي نشو لك يكتشكوك شو لك غلق مازنه. بله ما کدار کوکا و تعداد دیار کوکا نش بجین شوکا چو جنابا از بارنا کم زلام شنگار شنگار هلابان یعنی هکا همو ادمنا کشتر و شنگار نه بس مطرسیانو که تعداد دیار کردن کوش بروان کشو جنیز اتوان. بله با قالك من أس قالك من من برايد من شنگاري از قالوان عقيمة مديتينا وتي والله نامش ترصاخ والرفين ونرجباني اخو بس ما قو ام شريبكين. Me sîleh nîne, sîlehê me kêm e, etadê me kêm e. Em vema me şer kir saetekê du saeta rojekê du roja dê em hîne kuştin û jin û keç û kurêt me dîsa dê kevne destê DAIŞ de. Got me baz da em revîn. Got me got belkî heke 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 100,000 jin kete destê wan bila 2000 kete destê wan ne 100,000 bin. Me xwe xilas kir, me ew xilas me ew xilas kir ne me xwe. Heke em nedirevîn û me dê şerê xwe kiriba heta axir nefes di heyata me de maba. Belê. Belê mamosta dîtina te Êzidiyan niho bawrî me heye. Ew bawriye heye ku carekê bizivirine Şingalê û jiyana xwe kî berê heyata xwe kî berê bizivirîne wir. Bawer bike Êzidiya çû bawerî nîne bizivirine ve û çû bawerî nîne bi cînê Eraşik û çû bawerî nîne bi Iraqê hemê ke am Iraqê bawerî nîne. Çend gava ne ne firmaneke û du ne 74 firman serî Êzidiya hatin û êk ji êkê pîstir êk ji êkê pîstir û ev ya nû hatî Pîstir ji hemû hatî. Baweriyan dê çawa pê? Çawa dê pê? Cînarê wî, erebê cînarê wî, kirîvê wî bû, digot ez kirîvê te me, got ez birayê te me, dergê mala wî 24 saeta boyê vekirî bû, dergê mala êzdî boyê bisirmana vekirî bû, boyê kirîvê vekirî bû, erebî vekirî bû. Û ewan ereba wan bisirmana xilalê yê deqayîq yê saeta lê xayîn bûn û jinê wan û keçê wan û zelamê wan yê kuşt kuşt û yê bi xwe bir bir û malê te malê wan talan kir û dê careke dî bawer nakim baweriya wan lê bêt ew bêne Şingalê illa du tişta tiştekî Umum Muttehîda û Amerîka û Rûsya û Fransa ev dewlet ne bên bi re hîmayekê çêkin hîmayeke duwelî çêkin û ya duwê şik hikûmeta Kurdistanê û Serok Mesûd û Êketî û Partî û ev ehzab ne biçin dîfaeke durist jê bikin ne dîfaeke wekî ya 2004 dîfaeke durist çê bikin û çengo şerefa êzdî şerefa yê Kurd e şerefa yê Kurd şerefa êzdî ye çengo em hemû êzdî ne û êzdî hemû Kurd in û Kurd hemû berê êzdî bû Bê em ev hevine lê baweriyan bawer nakim bêt illa van du tişta. Belê me vîdeoyeke jî hey ji ber ku sê sal ser cînosaydê re diborin gelek vîdeo hazir kirîne ku xelkek bizane dika çî bi serê êzdiya hatiye di wê rojê de. Em ê vîdeo jî bînîn û bizivirîne ba. Belê bînerê ji dam hûn ev ê vîdeoyê jî bibînîn û morkirin dê berdewam bin. û tawusî melek we ser bêxin û wan bişkênin qê mala bavê min erdê neyênin. Çend kes ji malbata te? Mala bavê min hemî birin kitik neştin. Bas yek ma. Dabe cebirega qulinga zilê daga hazim re te dijminê beriyê yo Da wela min dêranê te dijminê beriyê yo Da bila êzidî kar û barê xwe bikin daga hazim nemînê Da li halê wêzîda we mê xwe berdine pêşiyê yo Da we mê bigna pirsa girîvanê na wela Xwedê ya xwe û biratiyê Da wey bava wez nemînim hetanî çiyayê Şingalê Camê dinyayê qirê qiyametê. Ji daga hazim re daga hazim nemî dil vê dinyayê Da wey baba wey baba wey baba wey baba oy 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 Da li halê wê zîdyavê haware lê zîdyavê Li halê wê zîdyavê li halê wê zîdyavê Li reva me bê li rezîlya me bê li pepûka me bê Li tawisa me ta me yên destala bê Em gelê Kurdistanê hawar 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 El halê me zîya ve werin hawar Ar el halê me bin hecec me nîvî revî jî nîvî wêl çe el devê topa el devê teyara Al me rezîl al me reben al me pepûka Şukran me ta ser serî me. Belê binêrê ji ku diyar ku di vê van wêna de ku di vê girtê vîdeo têne girt diyarkirin ku 38 ku 2014 ew bêjin ew meqte'ê wê wê rojê ne ku gelek nexweşî û zulm û zordarî li êzî hatiye kirêt wê rojê de. Lewra me çend vîdeo ku dixwest hazir vê xelekê ku gudeyê diyar kirin. Belê mamosta ka em bêjin bêjin ewan mu'temer û kongrê têne çêkirin ji derveyê welatî. Gelek caran dînîn ku Hejmareka mezin jî bijin rewşên bîrê me mamostayê Tirkê êzî berf welatên biyarî ve çin kongra çêdikin mu'temera çêdikin. Heta çi radey ewan kongra an mu'temera te bêjin dengê êziyan gihandîne yan jî dîtina te bes sefreka çend bixwe Ewropa dibînin yan jî çawa? Bawer bike evan hewa 2014 ve sê sal e ev karî dide bi serê êzdî hatî xwastim serê şingarî hatî. Gelek wefdê çûyîn gelek gelek yanî wefdê çûyîn. Ji Êzdiya û ji gelek dînê dî ji miletê dî ji bes bala bitir ji Êzdiya. Ew ê çûyîn yanî heke deh bin êk bo Êzdiyatiyê diket û bo bo karî tida şingarê diket ne bo mesleha xwe dikin û ji wan ew ê çin şik geleka ji êmano çûn xwe selim kirin xwe teleb lucû kir. Teleb lucû siyasî însanî kir û ew ê çin bes bo mesleha xwe çûne fena deqan nivin û û dengî digeyînê navî me de nageyînê bes ne hemû. Qismekî kêm kêm da bin êk di 20 bin yala du sê dengî digeyînê bo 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 mesleheta êzdiya diçin hemû bo mesleheta xwe diçin û bo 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 sefrê xwe diçin û çine ziyarata û çine nik hevalê xwe û nik mirovê xwe û bi xwe digerên û çine siyahetê yani min nedîtiye kandî ma êk ji wan ev ew wefd gelek wefdê çûn ez ê swalê ji wan wefdan kim kê ji we rojekê hûn ê çin Amerîkayê çin Ewropayê çine Kanada dewletek li alemê hûn nemaye hûn neçûnî ka êk ji we carekê du sê milyon dolar digel xwe înayne teberra we înayne we du sê mextûfek we xilas kirîne we carekê hûn hatîne yanî her me dît bane dê me pirsiyar dê me yekî dê got ba me wela filan wefdê êzdiya wê ço Kanada wê ço Amerîka du sê milyon dolar wê înayne û wê dayne naziha wê dayne awara wê çûne bin ku wê çûne mixeymata ê min nedît êkî gotî mana wextê hûn çin mana hûn ê çin ser hesaba dewleta wekî tu munezemekî an pêşeşek bina mutemer da panzdekek biçin wê çine Amerîka hûn ne ser hesaba xwe çin hûn ser hesaba wê dewletê çin wextê wê hesaba dewletê çin navê êzdiya hûn ê çin wextê hûn navê êzdiya çin lazim hûn bêjnê hûn bêjnê ka were me vê musaada me bikin musaada me bikin bi hemû tiştî malî madî manewî siyasî werin çênabit wisa we çi kiriye kaçê min nedîtiye rojekê êk ji wan jinek an xuşkeke me ji destê DAIŞ'a îna derê bi dira para baba min nedîtiye û min nedîtiye rojekê êk ji wan çoy miqeyma gotî were babo ma wê înayê ve 20 milyon dolar eve eve me înayê ji filan munezemê ji filan dewletê ji filan evê eve her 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 ailekî ve bura 500 dolar 5 weraqa min nedîtiye tiştekî bînin şik ew xwe wezah dikin Mehtiramatî bo yê baş. Mehtiramatî bo yê ziyê baş. Ne ku bijin wala pa Kerîm Hewsa bêj bes ev ev waqi'a. Çaku min nedîtiye. Ez gelekî çûm bawer kim xeyemek nemaye evêt êzdiya evêt awara ez neçûmê. Min ê yekî gotî wala pa filan munezemê. Baweriya te bariya te bêt gelek carî. Hezar muberrîde hezar wê tên 700 yê firoşên 300 yê weza dikin. Yani no ev ev çin ev ev cemaeta me çin ev rast bo bo çin navê êzdiya bes ne bo êzdiya dikin bi xwe dikin. Belê. Yani gelek caran mixabin tê de gotin jî li ser bijin Facebook jî tê de belav kirin ku ev ê çine Ewropa yani bi rastî jî gelek ji wan dibîne milyarder dosyeya Êzidiyan, melefê Êzidiyan jî dar dîsa wekî te diyar kirin hindek hindek parey nabene wez'a kiribene ev jî nekiribene pare jî neyne bes xelkekê zanîba demê çine û mutemerata hatbene Iraqê wextê têne Kurdistanê welatî bila bên xelkekê dê xirkin ya be meya hokrî meya hokrî evê jî nakin. Na tiştekî nekiriye mana mana ez bêjim te heka heka ewan tiştek kiriba dê diyar be dê yanî ew ew însanê tiştekî bike bawer ke no ez heke tiştekî bo êkî bikim ew tişt her dê diyar be. Her du sê cuamerê dê bin wala pa filanî tiştek wê kirî. Bes evan tiştek nekiriye bes bi xwe wê dikin. Bêjim te bawerê ya bariya te bên no wê tên hezar muberidê wê tê wê 700 firoşin 300 wê weza kin. 2000 3000 betanî wê tê wê 500 weza kin diyet firoşin. Yani ew no gelek ez no gelek atrên wê munazamata çêdikin munazamatê xeyrî munazamatê însanî ala esas bes ew nema new nebû nebû êzdiya çêdikin nebû nebû wê bi xwe çêdikin bi maslaha xwe çêdikin. Yani kane tu biçî tu biçî findeqekê çêkî barekê çêkî nadiyekê metamekê tu bi xwe çêkî. Ê ve çênabe wekî tu navê êzdiya baxivî. û gelekan zê ez dinasim barke tiştek nebû. No wê dibîne siyarêt axir mûdê, wê dibîne xudan metamêt, xudan eqarat, xudan fenadiq. Bi serêkê bi serê van feqîra û van awarêt evêt evêt walla çiyê malê wan bi xwe dê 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 xwe dê jêstîn. Muşkile mamosta ew e ku hemû jî zanin ku meselen filan kes gendela fesadiyê diketin, diravî dizitin, diravî dibetin, dixotin navê Êzidiyayê şil diket û nê diravî berîka xwe diket. Lê mixabin yanî dema tête civakekê de jî yanî rûniştinekê de rûnêtin rêzeke mezin lê tête girtin û wela keinnehu tiştek jî ye. Mixabin yanî civakê me wisa wan kesan wisa mezin bînin. Yanî heq bûye fer bû ku dema bê de rûniştin li ber çavî bidin bêjinê haşê te ka Kerîm tu hinde tiştê dibirîn. Bila bêjine te nebêjin wela ka Kerîm te xir tişt kir û em memnûnî te ne. Yani me vê çekê nav civaka me de şek weî şê bikin. Mana birayê min ev em ê waqeekî nîfaqî de minafiqa. Em mujtemekî minafiqî. Yani wê îş bû. Yani dê êk muşkilekê dêket, êk nexweş mirov e. Hemû dê bêjin nexweş mirov e. Wextê tête dîwanê hemû dê ji pêş ve rabin û dibêjin tu bi xêr hatî ez benî û tu çawa nî û dê me tehawî kenî. Babo berî berî bê berî bê te we hema digot ve nexweş mirov e. Ve ney baş e. Ve însanekî î derewîn e î diz e. Î bo çi wextê te bike. Em mujtemekî î munafiq wê têda îş dibîn. Ev e ev geleke pîs e. Mefrûz e em wekî gotina te noyek xirabî kir bila bêjin were ka tu wê xirabiyê dikî. Were tu babo te Tu ratiba te pênc were qine şeş were 700 hezar 800 hezar milyonek were baba te qesr ji kê derkirî ma ne te bi xêra van awara van awa kirî were te boçî kirî te dizî te wê dizî vê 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 mihasebeyî bête kirin heke mihasebewî ez û tu nekin kî dê kir yekî dî nake yekî xerîb nayê yekî ji hikûmeta yekî ji Bexdayê nabêj ka were filan kurê filanî te boçî malê awara xwariye na vê em em mujtemeyê êzdî em mihaseban bikin û û reîsê me Tehsîn Beg ew mihasebeyî biket û û lijnekê danên û ew lijne ew lijne ya nezîh bit ya baş bit ya pêşrojê êzdiya bit. Belê xêr bêne pisyareke dî dîsan her ser wezayê êzdiyan bêjîn. Em dibînîn yanî her sê heşt nêzîkî sê salan e êzdiyê me welatê xwe bi cî dihêlin. Erdê xwe, milkê xwe, jî zikrayatê wan, tiştê wan hemû ke cî dihêlin wê berf welatê biyanî veçin. Bo çi direvne xelk? Xwedê berê ez gelek ez ez xwe yek ji wan bûm ez aciz bûm got boçî dê erdê xwe hêlin û welatê xwe dêlin û mirovê xwe hêlin û xizmê dê xwe hêlin bes wextê ez min waqî rînî bawer ke gelek teqin. Bêje boçî teqin? Teqin wekî no ez dibêjim here no here here no na na babo neyê na na Duhokê here Bexdayê bawer bike hema zanin tu êzdî Xwedê wekî li te nade neşolî Xwedê wekî ez rojekê li Bexdayê ez li metamekê bûm yek êzidî bû metameke siyahî bû navê ez zanim ez nabêjim metam bû ne meşrubat bû metama xwarinê bû bawer bike min got ya tu çanî filan ew got bextê zanêm got got min na xwe nebêje van Ez êzdî me. Got Xwedê gîr hema bizan ez êzdî me Xwedanê metamê dê min betal kir û neferê mişterî tu dê kêm min nehênê. Yani ev yek ya duê yani no ez em êzdî şolek me nîne emelek me nîne me çi heye me wê bes em heke şolî bikin bes tiştê heram ala esas nikwanê heram ew niqarin wî şolî bikin meşrubata bes meşrubata me dikin meşrubata şik elhamdulillah her duayî ve seyve sê çar reş me dikujin. Berî du roja şiya. Berî du roja du şebabê kuştîn. Du şebabê kuştîn miqabinî ev çiye wala wala meşrubê difroşin. Tiştekî dêm niqarî no bes meşrub nikma vê bes tiştê nikwanî heram ew niqarin şor bikin ewî tiştî em vê diqarî şor bikin. Tiştê em biqarîn şor bikin minafesa me dê te kirin ev ê ya duhê şik naxwe yani ka dê noto metamekê veke kî dê xwarina daxwe. Here çayxanekê veke xwedê çata Vela xwe. Yani ez wan ayî nakim. Wan ayî nakim ev çine xaric. Ev û ya muhîmtir şit, ya muhîmtir şit me nava 74 firman serê me hatin. Yani ya ta kengî. Yani ew dibêje yani no gelek êzdî min dîtin, gelek jî min dîtin. Min li Almanyayê dîtî, min li Swîdê dîtî, min li Fransayê dîtî. Ha tu hatî, tu bo çi hatî? Ê dibêje baba ma min min ez hatim min min piçûkê xwe misteqbelê piçûkê xwe çêkir. Eqil jî Daişekî dî nayê piçûkê min nakujin. Eqil jî Daişekî dî nayê erdê min nabe. Şerefa min ew nakin. Ev e. Yani gelek cara mixabin ku te gotî em pirsyar dikin sebeb çi yani boçî welatê xwe pêvî yani ev sed şî dê dest te ket dê bêşte te here Kurdistanê bi xirê gerê firneke samûne êzdiye heye qesabxane cê goşt goştî firoştinê êzdî lê heyne dê bêşte naye kes nakirin eswaqekê vekeyî kes nayete nekte ji ber vê kê dibêjin em gelek carî dikene ew ku welatê xwe pêlin û biçin. Da eva yek ya duê şik Seyda Ekrem yani şol na nadene şolî nadene şolî bawer bike şolê bloka nebit an şolekî erdê kolanê û tiştekî zehmet nebit yani nadene şolî kes şol nede şolî ew şolî yani carekî xudanê xudanê metamekî bi rasta valê min bû Min gotê got min amil divê min got pay di tesîr dua kafirê kam. Got Xwedê seyda got qusûrê em ev bike. Got ez nikarim li metama xwe bidem meşûrî got Xwedê ma bizanin. Got dibêjin ev e êzdiyê dest kuşê wî heram e Xwedê naxwe. Baş e pena bêt hikûmeta herêmê bêjin hikûmet îro kir reqabê ser van şûle biketin yanî ku da êzdî jî bêjin ku wala em jî muwatinayîn xelkê vê welatî ne yanî. Xwedê hikûmeta hikûmeta Kurdistanê teqsîr nekiriye qusûrî tê nekiriye. Bes min divêt hikûmeta Kurdistanê çeke zextî li mala biket. İmamê camia biket, xetîbê camia biket. Çeke zextî lê biket. Geştê hotê min roja xutba roja cum'ê. Baqin bêjin bêjin ferq nîne me çi ferqa Êzidî û ferqa Bisirmanî çi ferqa Feleyê û çi ferqa em hemû me ne me hûn nebêjin ew Kurd in. Me wextê dibêjin Kurd in me ne ew ji Kurd in em birayê têkîn. Me em birayê têkîn baba bila me hesab bikin em birayê kiçik û birayê mezin. Bila mala bêjin mefrûz ev mala bêjin ev xutbê de bêjin. Çimkû kilama malê kilama malê nik nik welatiyên me maşîtir ji sed siyasî. Yani gelek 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 xeberê wan kem bitir jî êt mesûl e. Lê ev ser malat kevin û ser xetîb de û îmamê cemaet kevin. Yani vê bizan ji xelkê Kurdistanê bila hemû bizanin. Bizanin. Dijmin wextê êtin dikujitin nabêjte vê Mano Mano Mesîhiye. No ev ê tatîne kuştin. Yani no ev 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 karê ev serê şingarê hatî. Wallah du sebeb ev serê me. Ê em hesab kirîn Kurd û ya du em hesab kirîn Êzdî. Yani yani eger ne çêbida ne ser Kurdî hatî bayne em Ereb bayne em Êzdî bayne çêbit Xosa teadil me nekiriba. Bes çend ku ewan du du tişt li dildê me dîtin. Êk em Kurd ya du em Êzdî. Ji ber vê kê ewan bitir teadil me kir. Û wextê em çend xûna çend Êzidiya li Kurdistanê rêtiye. Çend şehîdê di Kurdistan Iraq Êzidiya Kurdistanê bûne hezarata. Her ji Mehmûd Êzdî bigire û piştî Mehmûd Êzdî. Şoreşa Kurdistanê de şora hemû kat têkil bûye. Berî Mehmûd Êzdî hemû êk bûn û û siyasiyet Kurdistanê bawer ke ez bêjim Nemeraş hezara êk ferq biket, ferq nake navbeyna Êzidî û navbeyna Kurdê Misilman û Kurdê Êzidî ferq nakin. Bes yê ferqê kî diket ev xetîb û îmam û ê camia bes ew ne hemû qismek jê û qismeka welatî bes ew ew xetîb û îmamê camiayê wextê bête di camiayê de bêjin gelî biraya, gelî miletî, gelî Misilmana teref ferqa me û Êzidiya û fela û û xwe cihû ji cihûyê ê Iraqê ê Kurdistanê êş bet ferq nîne em hemû birayê têkîn. Mana ez no sibê ez wê çûyme zarîbê min zarîbe wa day. Ma ma xwe ne got min got wala bas ez êzdî me zarîbê nadim. Ez zarîba xwe min wekî zarîbe êkî bisilman wa day. Min êkî êkî bisilmanê Kurd day. Ma no sibê no eskerî vebit. Eskeriya îlzamî vebit li Kurdistanê. Yani ez dibêjim kurê min ez qebûl nakim bişte eskerî wala ez êzdî me na. Ew eskerî ser ser muwatinî qanûn meşi ser hema. Wekî erebî dibêjin aleyh hiqûq له حقوق وعليه واجبه واجب وسر سر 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 مواطنية مواطنية حق شوي ما هردو جي ويتي. بله اوش كفت سر بجين ملي زلامت عينيت ازدياجي او جيك رابن يعني قال زلامت عينيت مسلمان مسيحي رونين و ابي بابتي گنگ شبكن بله ما فيديو كدي هي ما مصا ونو زفرين بجارة كدي بله بيره بنيره جدامون ابي فيديو جي ببينين وموركرن دي بردوام بت. هذا خالد مالا خدمت قلنا. مالا ما خرا داگا خوشکا می هردوز جی برای می زاوای ما. اوی زاروک رفشان زاروک چوانه. ولا همون مرن همون مرن ما بيت همون زاروك عالمي همون مرن. الحمد لله ما ينا نامينا بس همون مرن عالمي همون مرن. Bavê şêx û tehkîmek bes e ne nivil mal mîrato xwazê nexwin mala me mîratê ço were. Emîne me ve ne bûne dijminêt me. Hecetê me dikujî axê. Xwedê heqê me ji me ji rot zaf firotin e. Belê bîne rêja diyar ku ev dîmenên we dîn ku roja êgê bûn yên ku li 38 2014 ku dema ew cînosayda bi serê êziyan de hatî ev dîmenê wê wê rojê bûn. Belê mamosta heke em careke dî bînin aliyê te ve û ew ê pirsiyarê bikin em bêjine aliyê kampa û aware wan de. Gelek cara tu yê çûye nav kampa û te ya heyata wan û jiyana wan bêjîn te dîtî. Niha wez'eyan di van sê sala de bûne wez'eyan çawa dibînî yanî barudoxê wan çawa ye misteqbelê wan dê kove çi bin? Xwedê wez'ê wan pa xirabtir jê nîne. Yanî roj bi rojê wê xirab bin. Yanî bahar ke sala ewilî em dibîn şeş heyvê ewilî gelekê çêtir bû yanî şeş heyvê dî. Û sala ewilî çêtir bû sala duwê. Û sala duwê çêtir bû î sala. Ev e sê sala. Sal roj bi rojê wez'ê wan ê nexweş dibin. Çengo bîdeya wê bi rast gelek alemê misaeda wan kir, xelkê Kurdistanê, xelkê Amêdiyê, yê Sersinkê, yê Sûlavê, xelkê Duhokê, Erbîl, Silêmanê hema gelek misaeda wan kir û çengo boçîno misaeda wan kêm bûn. Alemê yanî bîdeya wê bû no şol dirêj bû. Wekî şol dirêj bû. Bûne sê sal yanî. Bûne sê sal. Hikûmet harîkarî neketin. Hikûmet hikûmeta ya merkezî jî herema wê ji bîr kirî. Hema hesab nakit ke enew em muwatinêk Iraqî. Kan new em em Iraqî ne. Hikûmeta merkezî. Kan miş welatekî dî tatî. Kan new miş welat kewkebekê dî tatî. Berê xwe nadete me ye û berê xwe nadete wan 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 kampaya û ew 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 ê wan kampa da bawer bike ez heyviyeke neçime sê çar cara çime wan kampa û ez lê dirênim bi Xwedê wez'ê wan min divêt hindek mesûl û hindek ev mesûliyet yê wezîr ev new biçin van kampa birênin û hema roj du saeta tê de îş bid. Biçin vê saet du du sê nîvro biçin kampekê de xêmekî de rûnên du sê saeta. Heke wî heke wî qarî ew da de qaş wê der da bid ne muşkîle ev ne bila salekê li wê der bin. Nî wez'ê wan gelekî nexweş e. Gelek piçûkê wan zikçon wan hatiye, îsal wan hatiye û elhemdulillah pereş nîne, dirav nîne, meaşê wan kêm in û gelekan jê meaş nînin û wekî min gotî bîda hîwarê me hemû felah bûn, felahiya wan nema, hemû ji gundê xwe derkeftî, tiştek nîne, xêmê wan şir, heva bûne sê sal, gelek jê wê dirizî, gelek jê gelek jê gelek jê wê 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 min teyî bûn. Yanî zivistanê bawer bike gelek carî bayekî qewî asîfek hatê 30 40 xêmeyî wan rat kir. Wê hosa dimînin bê tiştek. Havînê ve havînê agir havînê agir e. Wextê vê xêmeyî ka min divêt mesûlek rojekê biçit wê der birûnêt û bila nîv saetekê karebê qeta kin û wî xêmeyî birên wê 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 roja hosa viya dereca heraret ser pênciyê re gelek carî wa çêdibin. Wez'ê wan gelekî pîs e. Min min divêt Çi bête kirin? Ez bête kirin bête kirin tu zanî çi meseleke em em êzdî bên bên destê min û bavê min û bawer bike ke ez bi xwe nekim êkî dî bo min nakin. Em êzdî min gelek carî ji wa got vê carê ji bêjim. Em êzdî evê evê meclis civata ruhanî, şêxê êzdiya, zengînê êzdiya, mezinê êzdiya, sindoqekê danên ka çê yekî hezar da, yekî 10,000 da, yekî 100,000 da, heyvê kadê çend ê ev yekiya dibêjin biçine bigerên sê çarek kana bina wekî wefdekî biçine Ewropa bigerên musaedata bînin, musaedata bînin babo kenîse tu birnên no gelek keyfem falan tê. Bu çi keyfem pê tê? Bawer bike kenîse nehelit êkî falan muhtac bi. Bawer bike kenîse nehelit êkî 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 falan biçit bixwe migediyê biket an girit bixwe bixwe ji xelkê ew ket. Hemû birên cihê wan dixweşin, heta tuwaletê teyîn, hemamê teyîn, tiştê teyîn. Ev kempê me كأنه êk nîne. Misaedeke dikir ji berê hema Mûsil hatiye rizgarkirin ew misaedeş nemaye. Nemaye. Her ma tu çiyê biçî wê dikete hawar. Wala min nîne ne min dirafê û ne min xwarinê û ne min tiştekê madxîdeyê wan şik rojekê tê heyvekê tê duwayî van nayê û bitaqet wan bitaqet wan ji pê seheb kirîn ev yek ya duwê şik berê bîdeya wê. Roj heyvek nebû 20 30 40 50 100 tirêla ji Ewropa netatînî cilka û yê musaadata û yê karabayata no ewş nemaya êkî biçit bi xwe êkî biçit ev munezemat û ev vûdê me yê êzdiya û yê dîşin û wê çin bi xwe yê tînin bi xwe yê firoşin. Gelek carî nehêlne biçin derbazî kampê bin yani gelek carî dehên harîkarî bihtawa. Gelek carî jî yani careke du cara ma ez tu çûyîn nehêlan got çê nabe tu nizama çî ew vine lê wezayê wan gelekî neyî xweş e û ez bêjim min nîvî ji Xwedê heye Serok Berzanî û hikûmeta herêmê hemû û ehzabê êd Kurdistanî hemû û meclis civata ruhanî şik û êzdiyê meşk evê zengîn misaadekê biket bo ra bikin bawer ke misaadeyê nekin dê gelek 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 jê dê mirin û no geleka jê merad wê girtî gelek jê nexweşiyê wan nexweşiyê wan bûne nexweşiyê emradê mizminê tu bira çêbûn. Ev şey bu eger wê çend kîloka alem birêya mirinê biravetin pişta xarejê çi avê bitin çi pêçka bitin. Wekî got nata berê berê çekê rê hebûn û rêş ku nexweş bûyî û alemeke çi çi xwedê me ji aciz ruhiya çi. Yani dibê çi ke mokî no haşa tu no tu no kitkekê tu dixurfekê tu biçî dixwe nav çavê te de. Ew mecbûr e xwedê andê mişkîla ket andê andê revit andê andê wisa rûnanê. Lê me divê hêvî xwedê ji xwedê û ji hemû van êd em gotîn misaade wan biket çengû gunê ew ji êzdî ne ew ji însan in û min hêviyê ji munezematê hiqûqil însan ji ew ji muhîm in. Munezama ev rêxirayê dibê munezematê dibê jî 2014 heta niha bi sedan munezemat hatin bes insan tê şêlan çi. Tiştek nekiriye mana ma ma çi fayde ye? Gelek wê jê tu wê tên beşên taswîra kampat kirin wê sifir neba. Yani heta munezematê ev ê xeyrî wê însanî wê hiqûqil însan bawer bike bes wê çin taswîran dikirin wê ew dikin wê tê nebe. Êkî dê çit bo min du sê qemîsa dê elagekê ket wê dê nizam çi ket dê de tewan wê dî tiştek nîne û Bele mamostakan bên biçinê alê şingarê be niha. Niha wez'ê şingarê dîtine te berf ko şingarê bi xwe berf ko veçite. Hebûna milmilana siyasî, hebûna wan ehzaba, hebûna hêzên cuda cuda ev alê YPK ve, ev alê Hecî Şebî ve, ev pêşmerge, ev hêzên Êzdî ne. Em dîtine te mustaqbelê li çi lê din? Xwedê mustaqbelê şingarê mustaqbelekî yê reş e. Bêje boçî reş e. Ev ev ehzab ne nî çend çend ehzab yê Kurdistanî û ne Kurdistanî ji hemû çatîne şingarê de û ya ya pîstir jê Hecd Şebî hadî. Ya pîstir ji hemî Hecd Şebî hadî. Hecd Şebî no qiblet û qibleta şingarê yanî cinûbê şingarê hemû ama wêstanî re mesafe bo me ye. Eva masa bo me ye û çil êzdiya kir êzdî kirine du qisim. Êzdî birin wê bêjin êzdiya wê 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 teşcî'ê bo êzdiya çê dikin. Wê para wê wê ratibay pênc wereqa dê da wereqa denê bêjin werin werine were hêne. Wez'ê şingarê wesatê gelek nexweş bit. Yani çend hizb heyne hemû wê şingarê de. Ke ennew şingar şingar Kerkûk e. Ke ennew şingar dewleteke ne şingarê şingarê çi heye. Belingaz in, it feqîr in, ne naftek lê ye. Ne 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 fosfatek lê ye. Ne muadekê tiştekî lê ye. Ne ziraeteke tu bêjî ziraeteke durist lê ye. Ser ser zira ew heta ser ziraetê îş in. Salekê baran têt, heft sala baran şingarê. Yani pê tu bî îro ew ehzabê li derkê bêjin, ew hêzên derkê îro ka rûnişt bane ser mêzekî wekî vî mêzeyê ku gehişt bane helekê da ku ew metirsiya dilê êzdiya der yê şingarê derê xanedana ku xelkê me bê metirsî çûba şingarê. Xwedê evenê seyda serkê dikin ser civata ruhanî kevit ya êzdiya û wan ehzaba hemû çika ew cema kin ne hizib wan cema kin. Ev ehzabê li wêrê hema cema kin û nikek rûnin bêjin babo em feqîrîn em êzdî feqîrîn werin me divêt hûn şûna hûn lêk bikevin û hûn ji êkê du aciz bin û hûn xwe êkê du şûn bikin werin babo bi maslaha me êzdiya ew kin yanî birê şingar yanî şingar bajiyê de sedan 85 not xirabe xirabe sedan 85 not xirabe êdî werin bo me van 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 xaniyet xirab wî ava kin da miletê me bi zifir yanî tu xwedê heta kengî heta kengî ev nîv milyona êzdiya dê bin van mixeyma da bin heta kengî dê werin e'malê bikin û wefd û meclisa ruhanî me civata me ruhanî ne bes bo Kurdistanê bêt bişte Bexdayê jî bişte hikûmeta merkezî ka werin em Iraqî ne çi wextê Kurdistan bide dewlet piştî em nabêjîne wa heke me gota wa muhaseba me bikin bes no em em mehsûbîn ser we werin misaada me bikin misaada şingarê bikin xelkê şingarê mir hemû ji birsada mir. Belê mamosta kem bêne babetekî gelekî giringî mezin ew jî babetê gorên bi koman ku meqabir cemaîye li wî derkê nêzîkî 40 gorên bi komê tatiniye dîtina ta niha lê. Li dumahîk bêjîn daxuyaniya endamekî yê gorên bi komê Lijneya Cînosaydê ku gotî me feşelîne eve sê sal e yanî me feşelîne karê xwe de yanî rastî jî gelek êzî pê aciz bûn wê axiftinê ku nêzîkî sê sal e ji nû bêjitim me feşelîne yanî pa eve sê sala karê wan çî bû yanî bi dîtina te boçî giringî wan gorê bi kom nededane ew ji gorê bi kom jî bêjîn belgeke ku bo cînosayda êzdiyan. Barka ewlen ez wî ne şexsî nizanim şê gotî bes barka eybe bûye û istiqala xwe nede. Çunke ew beşerî etrafê de dibêjit min feşelî yanî mana î faşil e. Me ihtiramatî ku ez nizanim ew kî ye. Bes lazim ew ewlen istiqala xwe bide. Ya duwê şit lazim lijnekê çêkin lijneke dî çêkin ev ew yê di wê lijnê de bêjit me sê sala me tiştek nekiriye yanî mana ew dê çend salî dikin sê salî dî dikin ew tiştê dî nakin. Bila ew biçin hindekî dî bînin. Hindekî dî bînin ev ya duwê ev berî fetreke got Maqberek ji wan maqbera hat bo sotin. Hat bo sotin. Hindek maqbera ji wan maqbera haşa sey wê çin wê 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 keleşê wan tîne derê wê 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 hestîkê wan tîne derê wê diben. Îmana evenê heka eva ne te hesab kirin cenosayd ev ev meqabire dê kê te hesab kirin. Vêt evan siyacê durust bira çêkin evan vêt eva bira çêkin heta ew helekê denê helekê denê vêt hema binivîsên vêt biçin Umum Muttehide biçin حقوق الإنسان دا دا حلك بدنا وان مقابره يعني تديتي مقابر تشل مقابر داني ما دليل ما دليل ما هو مقابر دليل ما كي ما دليل ما اف اف مقابر جماعينا دليل ما اف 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 مخطوفات ادمنا دليل ما ناديه دليل ما ابننا ما شي دليل دي مانينا شو دليل مانينا دليل ما ابننا ما هو كيف مقابر جماعيه نينا وثق كرن وتوثيق كرن وكرن Dê çawa çêbû doza? Belê mamoste cara hevalê me dibêjin dem nemaye eka peyva te dimayê çi ye peyvek hebet dimayê bo me bijîn. Xwedê peyva dimayê min divê min hêvî ji Xwedê heye û ji Tawsî Melek êzdiyê dima hemû bine êk û bine destek û bine dilek û bo mesleheta êzdiya bikin û xaseten ez recayê ji wan dikim ew ê dibêjin em mesûlî em mesûlî wextê çine mutemerata wextê çine dera Wextê çi ne ewa bo êzdiyatiyê bikin ne bila bi xwe bikin bila bo êzdiyatiyê bikin çimku êzdiyatiye şirîn e êzdiyatî gelek ye şirîn e û bawer bike eva mewaqif in yanî yê no bo êzdiyatiyê kir 100 salê dî navê dê de gotin û 1000 salê dî navê de gotin û her dê de gotin bes yê xilteyê biket û bi navê êzdiya û bi navê êzdiya diziyê biket û bi navê êzdiya nexweşiyê biket bawer bike kitaba navî de kitabeke reş nivîsîneke reş ê te nivîsî. û gelek memnûn ji qenata wan. Baş spas bo birêz Kerîm Aso kesanekî berna civakê ziya ku îto bernameyê morkirin da pişdar bûyî gelek spas dikeyn. Belê bînerê hêja min dê bes hindek nameke hindek hevala bigehîn me wan kesan ewên ku li sê heştê dê hindek çalakiyê nekirin ku roja 38 sax kin ewan kesan gotiye min got ku bernameyê de dê diyar kirin ku Her kesekî wan çalakiya biketin em hêvîdarên ku ji aliyê hizbiyatiyê dûr biêxin û bes êziyatiyê ve wan çalakiya bigêrin. Li her keşima tê dimaye vê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşembeke dî babetekî dî mêvanekî dî min çavdêriya xwe dê bin.